Dem baş guhdarên hêja ji bernameya dergeha wêjeyê dem baş. Ji bernameya dergeha wêjeyê dem baş guhdarên hêja em bi bernameyeke dinê li pêşberî we divê bernameyê de jî ez ê balî bikişînim ser helbestkar Qanî û heman demê de jî balî bikişînim ser miradê Kinê. Niha destpêkê de ez dixwazim ji we re hinekî behsa Qanî bikim. Di wexta li helbestkarekê yan ji helbestkarekî dinê re yanî li gor em bêjin çand û hunera xwe, çand û hunera wî welatî li gor ziman fikr û ramanê wî welatî em bêjin helbestê xwe jî biteşe dike. Her helbestkarek elbet li gor xwe şêwazek wan heye û hest û ramanên cuda em bêjin di mejî û dilê xwe de dihewîne. Qanî jî em dikarin bêjin welatperwer e û yanî ji bo em bêjin parastina fikr û raman û çand û hunera xwe ji her di nava têkoşînê de bû. Yani em dikarin bêjin ew helbestkarekî em bêjin ketkaran bû, di heman demê de jî kesên ku dihatin çewsandin yanî bindesta bû. Di heman demê de jî Qanî di ciwantiya xwe de dibin bandora fikrên hem ruhanî hem jî metafîzik de ye. Di heman demê de jî Qanî em dikarin bêjin yanî di helbestê xwe de li ser mijara xwe jî kûr bûye. Di heman demê de jî dedî hinek helbestkar ew aliyê wanî yê em bêjin propaganda û hişyarkirinê jî heye. Yani ew hewildanek em bêjin Qanî de jî heye ku gel hişyar bike. Ew di heman demê de jî dixwaze yanî ciwanên ku em bêjin hîn tedî hîn nû dibin xwediyê tecrübeyekê wan em bêjin ji bo siberojekê jî amade bikin. Yani di heman demê de jî dixwaze civakê yani ew daxwast dedî her tim bi gelek helbestkar û nivîskaran heye elbet. Dixwaze bêjin gel ji binê faşîzm û mêtingeriyê jî rizgar bike. Loma wekî em bêjin di dîrokê de wekî welatperwer derdikeve pêşberî me. Lê wexta em lê dinêrin dedî hinek rastî jî hinek kesên ku navê helbestkarî û hunermendiyê li ser wan e du lê dinêre diçe ji dijminê Kurda jî xizmetê dike. Yani mixabin rastiyek bi vê rengî jî heye. Tê gotin navê Qanî yê rast Mihemed Kabûlî ye. Ew pişre bi nasnavê Mamoste Qanî tê naskirin. Yani malbata wî jî tê naskirin. Di heman demê de jî Qanî di sala 1898 de li gundê Dolaşê ew ji dayîk bûye.
وكري الشيخ عبد القادر الشيخ سعيد كري الشيخ محمدي دولاشة اوجي هين تدي چنكدي باویوی جیانا خوش دست ده وقتا باوی جیانا خوش دست ده پشتیوی demek کنده دیاوی جیانا خوش دست ده yani قانی بیشن بی دای کو باوی خو مزنده به yani ایکو لقانی خودی دردکوه آغا سید حسینی چوریه لگنده چوری yani مزنده به احمد خانی شالیه کیجی لگورن بیجن دیسا چافکانیه کدنه گنده کو قانی لی جدایک بویه و کریشین هاتیه قید کرن لیل گور هنک چافکانیا جی جهه کو لی جدایک بویه وکی دولاش آنجی دولاش در باس قیدا بویه دی سال گور هن قیدا ناوی گنده چوری وک چوری هاتنه نویساندن هلبسکار قانی لمریوانی yani mezinde be Merivan dibin baneyaleta Kurdistanê de û bi serjimara xwe jî 1005 serjimara wê heye yani ne pir bajarekî mezin in Dedî her bajar yani li gor hinek tinçtê xwe tê naskirin em dikarin bêjin Merivan jî bi gola xwe ya Zrevarê ew jî bi nav û dengim yani welatiyên vî bajarî ji xwe bi giştî Kurd in lê tê gotin Azerî û Faris jî tê de hene Eyaleta Kurdistanê ji 10 bajaran tê meydanê serbajarê vê eyaletê Sinê ye tê gotin li Sinê herî zêde kîja zaraval pêşi zaravaya Erdelanî yani li gor em bêjin hinek çavkaniya yani ew serjimêra em bêjin Sînê tê gotin bêjin gaş 500,000 belkî em bêjin niha hîn jî zêde bûye li vir bi rastî wexta em qala Erdelanê bike divê em tiştekî ji bîr nekin yani em kê ji bîr nekin divê em Mestûre Erdelanî ji bîr nekin yani di heman demê de jî dedî em dibêjin Mestûre Kurdistanî Mestûre Kurdistanî di heman demê de yani dedî ji aliyê dîrokê de jî yani ew navê xwe di rûpelên dîrokê de nivîsandiye yani jineke navdar e yani gor hinek çavkanîna tê gotin Mestûre Kurdistanî di aliyê dîplomasiyê de jî xwediyê ewekî yani xwediyê em bêjin helwestekê yani dwarê dîplomasiyê de jî navê wê derketiye Di heman demê de jî Erdelan ve Abdülmecid Mirza jî tê naskirin her wiha ji bo Axa Seyîd Hüseynê Çûrî ji bo ku qanî perwerdeya olî bibîne di heman demê de jî jê re dibe alîkar û yî dişîne medreseyê jî
heman demê de jî yanî qanî dibe feqî jî di wan salan de ew berê xwe û hemû wê kurahiya xwe dide ser helbestê. Tê gotin li gor hinek çavkaniya helbestê wî yanî ê di dema ewil de gelek jê ruhanî û metafîzîkî ne. Tu bivê nebe yanî ji ber ku medresa xwendiye yanî em dikarin bêjin ew bandora wê zihniyeta ola İslamê û medreseyê jî li ser wê mezin e. Tê gotin zimanê helbestên wî jî bi giştî Farsî ne. Ew dedî her tim hinek helbestkar dema ku diçin medreseya dixwînin û diqedîn û dê bajarekî şûn dide dê hinekî fikr û bîr û baweriya wan dedî diguhere. Mesela cigerxwî ji wexta hatî dêrika çiyayê me zil wir wekî mele berê hatî lê berê min bêjin pişre yanî ew yanî fikrê sosyalîzmê hîn bêtir bêra pêşketî. Qanî jî gelek li gelek bajarî digere û fikr û remana wî di serdema feqîtiyê de ew guhertina fikr û remana wî dest pê dike. Ew jî dibe şahidê gelek êş û em bêjin belengaziyê yanî bi taybet mesela di wê serdemê de dîsa û sîstema aqatiye hebûye û bûye şahid ku te dî gundî ji aliyê axaya wan tê çewsandin tê eciqandin. Elbet li vir mîr û bek jî heye. û elbet dema ku van tiştana dibîne ew jî li dijî yanî vê zordestiyê derdikeve. Ew jî di vê serdemê de bi hinek kesên sosyalîst bi, komünîst bi, demokrat bi wan nas dike û bi wan re têkiliyê jî tedî têkiliyê ji bo wan re datîne. Elbet ew fikrên neteweyî giring e. Yanî tu di binê hişê xwe de wî em bêjin fikrên neteweyî bi cih bike di wir de tu pişre bi zimanekî tu wexta bi zimanekî dinêbînivîsî tu pişre kare veger ser zimanê xwe jî. Qanî jî yanî piştî ew fikrên netewî bi Kurdî de nivîsandî. Mesela gelek helbestkar jî hene tu lê di nêro wexta diherin ew ê diherin dibistanê Tirkiyê mesela bi Tirkî perwerdê dibîne helbestên wan ê ewilî bi Tirkî lê pişre vediguhere Kurdî. Mesela ez ji xwe mînak bidim berê min jî bi Tirkî dinivîsand lê belê pişre yanî dedî serdemekê îja wexta kursê Kurdî vebû em çûn em hînî rêzimana Kurdî bû xwendina Kurdî bû pişre mesela merê îdî dibê ji zimanê me re têra her tiştî dike divê me re xizmetê ji zimanê Kurdî û wêjeya Kurdî bike ser wî esasî. Bi zimanê xwe mirov dinivîse yanî tu çi qasî jî baş binivîse çi qas pênûsa te xurt bijî tu Tirkî binivîse tu dibe nivîskarê Tirk tu bi erebî binivîse tu dibe nivîskarê ereb bi Farsî binivîse tu dibe nivîskarê Faris ji ber wî havî yanî giring e ku mirov bi zimanê xwe binivîsin. Yani elbet qanî pişre em bêjin Kurdî jî îdî dinivîse şûn de ew dixwaze yanî kesên mazlûm yanî mafê xwe bi dest bixe. Elbet ji bo qanî jî yanî serdemeke heye serdemek taybet serdemekê em bêjin wê peywira melatiyê dike. Li Sîneyê, Seqizê, Baneyê, Hewlêrê, Silêmanî, Merîwan, Mihabat û li hinek bajarên dinê jî digerin.
yani gelek kesişi bir vî rengî nas dikin. Yani helbestê wî de elbet li dijî faşîzmê jî, yani li dijî faşîzmê jî dinivîse û bêjin di helbestê xwe de aliyê azadîxwaziyê jî diparêzin. Yani li gor hinek çavkaniya qanî li dijî wê nîjadperestiya Iraq û Hitler jî bêjin yani di helbestên wî diyar e ku li dijî bêjin vê nîjadperestiyê. Ew şerê em bêjin duyem ê cîhanê jî bandorê li qanî dike. Helbestek wî heye eger mirdim, yani duê helbestê de li dijî em bêjin wê nîjadperestî, faşîzmî û nemirovatiya Hitler disekin û di heman demê de jî li ser em bêjin xelaskirina welat, rizgarkirina welat jî diparêzin. Elbet li bira qanî ewek yani taybetmendiyek wî dinê jî heye. Yani naxwazim mesela Kurd bi hev kevin, bi hev pev biçin. Naxwaz yani Kurd bi hev kevû em bêjin ji dijminê xwe re bive alîkar. Yani di hinek helbestê xwe loma behsa hinek eşîrê Kurda jî dikin, bêjin Goran, Herkî, Bextiyarî, Erdelanî. Yani li vir ew ji bo ku em bêjin eşîrê Kurda li dijî dijmin bivin yek jî yani ew di nivîsê û di helbestê wî de ev yek xuya dikin. Tê gotin li gor hinek çavkaniya ew piştevaniya azadiya jinê jî dike, jinên ku em bêjin tên çewistandin. Di helbesta wî ya bo kiçekan de wê em bêjin feodaltiya civakê dibîne û ew li ser pirsgirêkên jinan jî hûr dibe. Dixwaze yani di helbestê xwe vêyatîne ziman û dixwaze em bêjin jinên Kurd jî bixebitin, bixwînin, ji bo siberojê amedekariya xwe bikin. Di ewil karê dedî meletiyê dike û pişt re wî karî ji xwe yani dewam nake. Dedî herkes ji bo debara xwe ya jiyanê karekî dike. Yani bi karê olî nexwestî wê debara xwe bike. Yani ji xwe re pişt re gelek kara dike yani gelek karî de dixebite. Ew di heman demê de di sala 1939 de jî li ser rêya pêncûyînê bêjin Silêmanî ji bo rêveberiya aşağa çêkirina rê û baniyan jî kar dike. Dedî her tim vê gotinê dike, em bêjin jiyana mirov di jiyana xwe de çi bijî her tim ew tişt bandorê li ser nivîsandina mirov dike yani nivîsandina helbestkar nivîskar dike. Dedî ji ber vê xebatê nerehet dikeve û yani ji bo vêya jî helbestekê dinivîse, helbesta nexweşim çi bike. Yani di vê helbestê di behsa xwe jî diku, behsa em bêjin ew wê demê ew kedkarên ku dixebitîn û şerd û mercê wanî dijwar behsa wê jî dikin. Ew di heman demê de jî alîgirtiya sosyalîstê jî dike yani ew hinekî ji wê xelasbûn û rizgarbûna însanê ku diçewistin ji aliyekî jî di sosyalîstê de bînin.
او li dijî wê em bi pergala emperyalîst de jî yanî li dijî em bêjin pergala emperyalîst ketkaran jî diparêzin. û elbet helbestkarekî ji axa Kurdistanê jî hez dikim. Yani di helbestê xwe behsa wê bêjin xweşbûna Kurdistanê jî dikim bi zimanekî lîrîk. Yani ew ji xwe di helbesta xwe ya xakit benirx de jî balê dikişîne ser vê yekê. Qanî ji mêtingeriyê hez nakim. Yani ew rêzê ji bo dewlemendiyên li Kurdistanê rêzê ji bo wê nîşan did û wê ya jî di helbestê xwe dîne ziman. Ew wê hilberîna çandiniya Kurdistanê jî dibîn û di helbestê xwe de bi cî dike yanî. Di heman demê de mikaribê ji qanî şoreşgerekî jî di 1947 de li gundê Kewlûseyê bajarê şarezûrê paletî û rênçberiyê jî dike. Di vê serdemê de jî elbet helbesta dinivîsim. Yani qanî jî tunebûn di jiyana xwe dîtiye bûye şahidê hejariya însana. Emrê wê bêjin di heman demê de jî bi têkoşîn û şoreşgeriyê derbas bûye. Ew her wiha di sala 1963 de jî bi kurê xwe jî yani bi lavê xwe li Îranê tê girtin. Ew serdemekê li girtîgeha Qecerê ya li Tehranê jî dîl tê girtin. Elbet yani gelek Kurd di girtîgehên Îranê de, rejîma Îranê de ji ber şerd û mercên nebaş nerehet dikevin, ew jî nerehet dikevin. Yani rojên dijwar derbas dikin. Yani qanî şahirekî fedakar jî di heman demê de. Dîsa di gulana 1965 de li gundê Lengedê ku girêdayî Pêncûyênê ye li wir koça dawî dikim. Ew têkoşîneke mezin did ji bo xelaskirina gelan. Yani ew bi helbestê xwe derketî pêş. Wî helbestê xwe bi zimanê Kurdî, Farsî û Erebî nivîsandî. Yani li gor hinek çavkaniya tê gotin gelek helbestê wî jî nehatî çavkirin. Ew dîwana Saîdê Şîrazî ya bi navê Gulistan ji Farsiya klasîk wergerandî ser Farisiya nûjin. Dîsa qanî wexta ku em bêjin diçe Erdelanê ew girêgirêkî Erdelanî jê re derbarê çand û dîraka Erdelaniyan de destnivîsekê dide yanî bi qansê em bêjin bi sûd û bîst pelwanin. Ji Farsî ve yani werdigerînê Kurdî jî yani ev ku pirtûk elbet dewlemend jî yanî. Qanî dîsa li ser em bêjin bûyerên li Kurdistanê, dîroka Kurdistanê kitêbeke 308 yani ji 308 rûpelî pêk tê dinivîse. Yani li vir jî hinek mijar aniye ziman dîsa ew rewşa çandî, siyasî, aboriyê vana dîne ziman.
Yani مخصص هناك الفر بالي بكشينم هالبسكار قاني بيجن چنویسان دیه دشیانا خود بیجن بچرو برومایه تێکۆشینە کە ژیانیا چاوا دایە من هەنێکی باڵکشان سەروەیەکی نەهاش دخوازم هەنێکی بەحسا مرادێکردنێ بکەم تێگوتن حەرێما تۆرێ cihê şaristaniyê yanî li vir ew çanda Kurdan jî li pêş e yanî miradêkirine elbet di nav çandeke em bêjin pirreng de mezin bûye ew bi navê mirad û miradêkirine mîrê ribabê jî tê naskirin tê gotin ew bi eslê xwe ji kerborana Mêrdînê ye du aliyê miradêkirinê heye yanî ew hem ên dengbêjiyê dibêje hem jî stranên daweta jî wî gotiye yanî ew stranên dengbêjiyê elbet bi awaz û dilekî şewitî dibêjin wî di mûzîka Kurdî de yanî li gel em bêjin wê şêwaza xwe hem dengbêjiyê hem stranên daweta bi ribabê jî derketî pêş yanî ew wî her tim yanî miradêkirinê dîwan û civat xweş kiriye dibêjin li herêma Torê herî zêde ji bo daweta ba miradêkirinê dikirin yanî demekî jîr bûye yanî miradêkirinê em bêjin di jiyana xwe de xwedî hunereke baş bûye belê guhdarên hêja hatim dawiya bernameya xwe di vê bernameyê de jî min ji we re behsa miradêkirinê kir û qanî helbeskar kir heta demek dinê bimînin di xêr û xweşiyê de